Xuleka rahênanê ser prensîpên bikaranîna ewleyî ji teknolojiya re bo rojnamevanan ji aliyê rêxistina PAW birêve çû. Xuleya du rojan dom kir û nêzîkî 30 şagirdî lê beşdar bûn û ew beşdar tev mebesta wan nego bibin ragihêner. نیوەیان حەزەکەن ببنە ئیعلامی ببنە ڕاگەیاندن، نیوەیان ینی هاتوونە بزانن ڕاگەیاندن چییە. ئێمە حەزەکەین مشکلەمان نییە، ینی problem نییە ئەو مشکلێ ئەو ئیشە. با بێن با فێر بن، با بزانن ئیعلام چییە، ڕاگەیاندن چییە، بەرەوەی بزانن چۆن لە future لە مستقبل چۆن ئیشکەن لە ڕاگەیاندن. Ji ber ku xwendina ragihandinê Rojava mercên wê yên taybet hebûn. Ji aliyê ewleyî ve û ji aliyê darayî ve. Hejmara Kurdên berê xwe dane ragihandinê nemîna guhdana ciwanên Rojava bi beşên din yên xwendinê bû. Belkî ew kesên ku beriya niha wekû zerfek ware derbas bû nikarîbû zankoa de bixwînê yan zerfek ser dihatiye dew ji dibistanên qira heye. Û wek hûn zanin mesela Rojavayê Kurdistanê beriya niha şert û mercên taybet hebûn bo ku ew kesê ku zankoyên Şamê de bixwînê di warê ragihandinê de. Îro ew derfetê ji xwe re dibînin ku karibin bêhtir di vî warî de kar bikin. Beşdarên xuleyê ji penaberên Rojavayê Kurdistanê bûn. Lê rojnamevaneke ji Başûrê Kurdistanê li gel xelkên Rojava beşdar bû. Belê wekû min agadarî pê hey ku xulek dê tevekirin bo ragihandkarê Rojavayê Kurdistanê min jî bi ferz zanî ku ez beşdar bim vê xulê de û pê serbilind beşdar bûm. Bi rastî xuleka zor baş bû. Kesên li vê xuleyê beşdar bûn berê jî piraniya wan li kampa Domîzê xuleyên rahênanê di warê ragihandinê de standibûn. Kesên li vir beşdar in tev xwesteka wan nego bibin ragihêner. Lê ew dibînin ku ragihandin bûye mîna zimanekî cîhanî û divê zanyariya ser wergirin. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Duhok.